Ha eva ku em behsa misilmana dikin, em ne behsa misilmantiya weke xwe dikin. Ê weke ana halê hazir ev dewletê ku em dê misilman ya navê me misilman e. Tiştekî me û îslamê peve nîne. Yanî ku em behsa misilmana dikin, em dibê misilman hal û kafir hal û em ne behsa van misilmanîna dikin. Ya ferqa me û Ewropayê jev nîne. Her tiştê me ji nav wa hatiye. Hemû tiştê me, qanûnê me, qiyafetê me, xwarin û vexwarinê me, cilê me, dawetê me, govendê me. Ya li Ewropa çi hebe li vir jî heye. Li Ewropa fihûşxane, kerxane hene? Belê li vir jî heye. Li Ewropa îçkî heye? Belê li vir jî heye. Li Ewropa faîz heye? Belê li vir jî heye. Li Ewropa rûtbûn û tazîbûn heye? Belê. Li Ewropa deywistî heye? Jin û mêr yanî zilam û pîrek nav hev de got ew jina wî bi reqsê pê re ew ya wî jina wî rakê dansê bi hev re dansê bikin. Heye nîne? Belê di nav vir de jî heye. Li wê dirê zilam û pîrek di nav dawetê de sedheb zilam, sedheb pîrek ê xerîb tên û di nav dawetê de bi hevdu re dansê dikin, bi hevdu re direqisin. Ew deyûzî li vir jî heye li Ewropa jî heye. Qanûnê beşerî ê me li vê dê hemû ji Ewropa hatine. Pavyon li wir heye, li vir jî heye. Dîskotê li wir heye, li vir heye. Gazîno li li wir heye, li vir jî heye. Pîlaş li wir heye, li vir jî heye. Yaw çi pîsîtî li Ewropa hebe, çi tiştê ku Xwedê heram û qedexe kirine li wir hebe, li vir jî heye. Erê em dibê Misliman in lê ferqa dawetê me û yê Ewropayê ji hev nîne. Erê em dibê Misliman in, here nava sûka bajarê me yê Kerboranê, here sûka Batmanê, here sûka Midyatê, here sûka Diyarbekirê, here sûka Mêrdînê, here nav gund û bajarê Mêrdînê û Diyarbekirê û Batmanê û Kerboranê û Xelîlayê nava gundê va birda. Keçê vir û keçê Ewropayê ê kafira fileh û yehûdiya ferqa wan ji hev nîne. Ji xwe ew cila ji me re modelê didirûn Wî dî keça me ya vê dirê eynî cila li xwe dike. Ew cila ji me re dibê hûn ê vê cilê li xwe kin. Ev cil bû moda. Keça me eynî wê cilê li xwe ke. Ha. Televîzyonê me eynî ne. Ya li dîzî fîlmiyê vir mêzêna û li dîzî fîlmiyê kafira mêzêna. Eynî ye ferqa wan ji hev nîne. Yê me ji yê wan xirabtir in. Di nava wan de qûnektî, eşcinsellikîtî, îbnetîtî heye nîna heye. Va di nav me de jî îbne hene, qûnek hene. Ê ku fiîla pîs û şenî dikin û em ji wan re li çepika din hene. Televîzyona tijî ne ji wan qûnek e. Wa îbne ya, îbnet. Wanê fehş, hemoseksuel in, eşcinsel in bê çi ne. Televîzyon her ro program a wa ye û em jî seyirciyê wan e. Ta di înternetê de, di Facebookê de, di Instagramê de hesabê wa heye belkî du milyon, sê milyon taqîbçiyê wa hene. Ew kî ne? Yê got bê em misilman in taqîbçiya wa îbne tora dikin. Kê ew îbne tor qanûn û nîzam meydan ji wan re vekir? Dewletê got em dibê misilman in. Got ew qanûnê Ewropayê, layîqliq, Îstanbul Sözleşmesi, demokrasî ya wan nehatmane vê dirê. Wan qûneka, wa îbneya karîbûn rehet rehet li nav misilmana pîsîtiya xwe bikin? Na. Ya me ferqa me û Ewropa ji hev nîne. Erê navê me Misliman e. Ha wala li dewlet miletê filehê Ewropa li mêj nakin em li mêj dikin. Ha wilo bi li mêj em ji dibeqetin. Ew li mêja me ji em nizanin em çi dibêjin. Di nava li mêjê de em dibê ya Rabbî ihdina siratal mustaqîm siratal lezîne en'amte aleyhim gayril mexzûbî aleyhim welezallîn. Ya Rabbî berê me bide riya rast Riya rast riya wan kesê ku te nîmeta xwe ya Îslamê li wa kiriye ku pêxember û eshabiyê wî nin, ne riya wan ê ku te xezeb li wa kiriya ku Yehûdî nin. Meze Xwe Teala dibê, meze di nava mêjê de her Misliman di Fatîhê de behsa filaha dike û behsa Yehûdiya dike. Dibê ya Rebî berê me nede riya wan filaha û wan Yehûdiya. Yê ku xezeb li wa bûne ku Yehûdî nin û yê ku riya xwe şaş kirine ku filah in. Meze di Qur'ana me Mislimana de Behsa Yehûdiya û Filaha dike bi vî şiklî, Dibê heçî Yehûdî in min xezeba xwe li wan kiriya û heçî Filah in riya xwe xelet kirina, ji rê derketina. Çima? Heq e ku îman bi pêxemberê axirzeman bi Muhemmed anîbane îman pê nanîn.